Saleka hişk û bêbaran derbas dibîtin. Guherînên seqay werz berefişkesaliyê biriye û metirsî li ser gelek sekteran dirust kiriye. Herêma Kurdistanê xwedî seqekê navinciya bi germê. Di van salên derbasbûyî de jî bi sedema guherînên keş û hewayî çendîn caran tûşî hişkesaliyê bûye. Di mêjûya dirustkirina bendava Duhokê de bi tenê sê salan ev avahî henê diyar bûye. Lê hîç salekê wekî ev sala bi ciwanî ev avahî he nehatiye dîtin. Ev e jî ji ber daketina astê ava bendava Duhokê ye ku berawirdeke digel par sal vî demî bikeyn nêzîkî 40 sedê astê avê dakeftiye. Gotina şareza û bisporan jî eger wisa rewş berdewam bîtin, metirsî li ser ava vexwarina Duhokê dirust bîtin. Ev e bendava Duhokê ye. Mezintirîn bendava li sînorê vê parêzgehê. Li çavpar sal 15 metran astê ava wê dakeftiye. Ev rastiye bi çav tête dîtin û li her layekê bendavê şûnwarên ku pêştir diyar nedikirin têne xuyakirin. Di salên pirî baran de bendavê roberê 102 donemên erdî bin av dikirin. Lê niha rewş ciyawaz e û gelek erd dêm bûye. Ev avahiya çend sala sa bi şêwazî nederketî û berî nûke ev avahiya çi bûye? Helbet li demê dirustkirina Sikrê Duhokê vêrê gundê Qesroka digotinê. Li dîf ew zanyariyê di xelkê gundî dayne me eve mal bûye. Li em teqrîben li sala 1992ê û li 2009ê û li 1999ê di van her sê sala de Ev xaniye derkeftiye. Çav jî tê de dîtin ku astê bendava Duhokê gelekê daketî. Heger em berawirdeke digel par sal bikin, vî demî de gel ev sal e, ciyawaziya wan çi ye? Ewilî ez bi te yanî berawirdiyekê di navbera rêja paranê ya par sal û ev sale bêjim. Teb'en li sinorê parêzgeha Duhokê hemiyê par sal 52 milîmet baranê wek heta evroke hatibûn. Ev sala 39 milîmet baranê ye dihatîn. Eger tu berawirdiyeka rêja avê bikey çiku ya me li def me werzê yê kogehkirina avê an ku em dibêjin esenel maî ye li êkî deh dest pê dike til her sal. Ez bo te berawirdiyekê li gel par sal çêkem digel ev sal e. Par sal weko vî demî 34 milyon metre sêcayê avê di nava Sikrê Duhokê de hebûn. Îsal wekî evroke nêzîkî 21 milyon metre sêcayê tên nava Sikrê Duhokê de. Bendava Duhokê take jêderê avê ya ji bo xelkê Duhokê yan me bedîlê dî hene û eger bi vî şêwazî bîtin dê metirsiyê li ser nemana avê peyda ket? Teb'an bo ava vexwarinê rêveberiya avê tekîd bedîl hene bes rêjeyeka mezin jî li ser Sikrê Duhokê ye. Eger em babetê yanî yê guherînê di geşûhewayê û hişkesaliyê behs keyn belê cîhan hemî ya di metirsiyê de bi taybetî jî em bijîn bila Kurd yanî biçîktir lê bikeyn Iraq bi şiklekê giştî û Herêma Kurdistanê jî eger em siyaseteka rast û dirust û stratejiyet û îdareyeka baş bo mîlefê avê nedanîn li Herêma Kurdistanê belê em jî dê tûşî avê yanî giriftên avê û hişkesaliyê bîn. Taban me bedîl hene yê yê ku piştbestinê li ser dikin rêveberiya avê bo ava vexwarinê. Lê salane jî em wekû rêveberiya Sikrê Duhokê em vê 10 milyon metre sêcayet avê wekû ihtiyat bo rêveberiya ava Duhokê dabîn bikin çiku ew rêje bo rêveberiya ava Duhokê çîtin. Ava bendava Duhokê wextê bo mala tête berdan aya me hîç fîlterek heye ku ev ave paqij ketin? Belê me kenaleke taybetê hey Rêveberiya Ava Duhokê ew hikmî tê de dikin li bin destê wan ye. Dema ku pêwîst bin ve dikin tekîd av li wêrê tête filterkirin û tête têkelkirin gel wan standerêt ewana heyn şnîk av tête berdan bo mala li dîf ew zanyariyet me heyn. Hikûmeta herêmê girîngiyeke zêde bi pirmana bendavan didet. Ji bo vê jî planên stratejî hene û pêngavên baş havetîne. Ji bilî vê jî beşek ji çarekirina arîşên qeyranên ku ji sedemê nehatina baran û kêmaviyê peyda dibin, dikevte ser milê welatiyan. Tekîd bi xweşhalî ji ve kabînana heya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî fokuseke gelekê başê xistiye ser mîlefê avê bi rastî jî bi şiklekê giştî. Hem bo rîbirûbûna hişkesalî û hem jî ku cîhan bi şiklekê giştî yê di nav guherînê di geş û hewayî de. Lewra jî êkem qonax ew bû ku bi rastî jî ew sikrêt nîvero li ser astê hemî Kurdistanê bêne timamkirin. Bi xweşhalî jî ve me wekû parêzgeha Dihokê sê sikrêt nîvero hebûn. Wekû qonaxa yekê çar milyar û nîv hatine texsîskirin bo timamkirina va her sê sikra. Yek ji wan sikrê Xinis e ku bi rêja 85 sedê kar tê de timam bûye û renge jî ta serê salê Em şeyn avê kogeh keyn di nava vê sikrê de eger hat û çû baran hebûn. Yê dî jî ku planeka baştir bi rastî jî ya tukmetir bo çêkirina sikrên gelek mezin ji bi sîstemê PPP li gel kertê taybet. Ew jî me li parêzgeha Duhokê sê sikrê dî pêşinyar kirîne. Yek ji wan sikrê Bakirman e, yê duwê sikrê Basê ye, yê siyê jî sikrê Reşawa ye. Ev her sê sikre jî teb'en rêjê di kogehkirina avê gelek di başin tê de. Hikûmeta herêmê giringiya wê dana sikterê avê ew e ku em bijîn ji hemî royekî ve asayîşa xorakî di temîn bît. Rastî dema ku te av hebîtin te hemî sikterê di jiyanê yê teyn. Ya giring ew e em ê hewlê hindê dayîne û planê hikûmet danî bo wê hindê ku hindek jêderê diyê di bedîl Peyda kin ku berdewam av bête li ser Sikrê Dihokê jî bi rastî û hem jî ew gund û dewrûberê Sikrê Dihokê jî mifayîş ava ser erd welgirin. Çiku geleka giring e vê qonaxê hemî terkîza me li ser ava ser erd bît. Rolê yê hewlatiya bi rastî rolekê serekî ye di babetê hişkesaliyê de. Yanî eger hewlatî bi şêweyekê giştî di nava mala xwe de, li nava cihê karê xwe destgirt bin, kêm mezaxtinê di avê de bikin, Bawer bikin di me ser yanî samanekê baş ya avê bi xwe ête kogeh kirin. Nehatina baranan û şikesaliyê bandoreke xirab li ser karên cotyaran jî kiriye. Bi taybetî dexl û danî ku take piştbestina wan li ser ava barana ye. Li çav salên derbasbûyî kêmtirîn rêjeyên baranê barî ne. Cotyar jî nikarin wekî her sal çandinê bikin. Ji ber vê jî daxwaza harîkariyê dikin. Mam hişkesaliyê û nehatina barana çi tesîr li çandinê kiriye ev sala? Belê Seyda erê walla. Çi baran? Hîn çi çînin? Xwedê em dexlê çînin, em cihê çînin. Vê gavê wextê wextê genim û cihî ye vê gavê çînin. Teqrîben menteqê nîvek wê hatiye çandin, nîvek wê mayî. Gelek alemê hema neçandiye ji ber hişkatiyê û baran nîne û erê walla. Her sal vî demî çawa bû? Walla her sal vê demê menteqe heme hemiye çandiye. Heta vê demê hemiye çandiye. Her sal teqrîben pa ew xwe ew ê diya dexli pazdeh deh bê derkevne çandinê. Pazdeh deh. Erê wala pazdeh deh derkevne çandinê ku ew ê diya zîraî pazdeh deh durist e bi derkevne çandina genme û cihe û hemî çika. Kewate eger salekê baran nehetin çandin li vê deverê nahête kirin. Bi xwedê erê bi xwedê nahête kirin. Bêt harîkarî hebin. Meselen şibî hikûmet harîkariya me biket eve behre nêzîk e meşrûekî qewî bîn tu avê bîn tu ser vê deştê de berdit em hemi dê Em hemi dê av din û hikûmet harîkar bit û meselen şibî boriya bo me bîn, matora bînit, bîra bikolin, meselen nav erdi de harîkariya feleh bikin. Felehî kevtiye mam. Eve çend sala cefafe û cefafe û pa erê wela parê çardê û pazdê û şazdê jî nîvekî mal Iraqê. 200 û teqrîben 60 milyar 260 milyar wî mayîn wê Teqrîben nîvekî wê çandî nîvekî neçandiya. Nîvek alimê destî to naştî biçînin. Cefafa baran wê rojê we hatiye ez bêm nîv saetekê lê kir hec ku tu baraneke geleke zeîf bû bêxêr bû. Par cefafê li menteqê de ha em deşte hanî bin şari'e de ha hinde genim nehate dirûn. Wellahî çi bête kirin hikûmet harîkariya felah bikêt, tovi biditê misada û bikêt, kêmyayê biditê, dermana biditê, dermanê dexilê, dermanê sinkî ev hemî kîsê felahî ye pê demir. Meselen Ava ava behre nêzîk e, heke mesela bite cefaf meşrûekê mezin deynte ser avê bikêşte vê vê deştê vê deşta me ya Dubanê. Evê dexl û ceh û tişt sa çandî tesîr dê berhemê wa kevîtin heke rûsa bîtin. Ev xwedê heke texîr bit gela xwedê eva teqrîben yazdeh du esê derkeftî mê çandin wa kirî yazdeh du min çandin wa kirî. Erê wal teqrîben eve nêzîkî heyveke wê di binaxê be. Bes heke zuhayî bit Teqrîben çulê nayet heta 20 rojî jî baran nê çulê nayet. Bes heke baran piçek bêt û piçek nêt û dê hindek werim û hindek dê ewê dî bit dê dê xirab bit dê xirab bit. Bes heke me baran ebe lê nê çulê nayet bin dexli ve. Ez nabêm çûçkê morî ne tiştin heywanetek bixwit ew cuda ye bes ê dê wê di bin axê be. Hikûmeta herêmê bi başî ji metirsiyên kêmavî û hişkesaliyê gihiştiye. Ji ber vê jî hewlên xwe xurt kirine û dest bi dirustkirina çendîn bendavên nîveromayî kiriye. Ev e bendava Xinis e. Bilindahiya wê 33 metre in. Di qonaxên dawiyê de ye. Bi timambûna wê jî di şiyan de heye ev bendav şeş milyon metrên sêcayên avê hilbigire. Bi vê çendê jî wê bibe handerek baş ji bo vejandina karên çandinê. Projeyê Bendavê Xenis sala 2010 yê dest pê kirî. 2014 piştî qeyrana darayî ya Herêma Kurdistanê ev proje yê rawestiyayî. Yanî piştî veqetiyanekê pitir şeş sala êkî neh 2021 kompaniya Hîwa Group yê dest bi karî kirî. Bi xweşhalî ve elhemdulillah rêjeka gele geleka baş ya encam day yanî pitirî 88 sedê ev projeyê hatiye bicihînan û bi anehiya Xwedê dîmahîk mawe 28 heyva 5 2022 bes bi anehiya Xwedê dê berî hingî ev proje temam bît. Proje Bendavê Xenis bilindahiya wî 33 metr û nîv in. Nêzî xezînê wî teqrîben nêzîkî 7 milyon metr mukebet avê ne. Serrêja avê 50 metra fire ye ew dibijnê spîlway û 5 metr û nîva ya bilind e yanî taqeta wê îstîabî şêt 500 metr mukebet avê saniyê de derbas ket anahiya Xwedê. Ji bilî vê bendavê, di niha de kar di gelek bendavên dî jî de tête kirin ku hin ji wan di qonaxên dawiyê de ne û dê mifayekê baş jî ji bo rûbirûbûna hişkesaliyê û nehatina befr û baranan hebît. Ev e jî bendava Zawîte ye. Pêştir 150 donemên erdê çandinê li ser hatine şînkirin û avdan. Di dîroka dirustkirina wê de ev yekemîn car e ku bendav bi temamî hişk bîtin. Bi vê çendê jî masî û hemû zîndewerên di nav de ji nav çûyne. Belê ev bendave li 2007 hatiye çêkirin. Bo cara yekê ye ev bendave hişk bîtin. Ew jî ji ber egerê guherîna keş û hewayî û xasil menteqa me rî day ev bendave hişk bûye cihê daxê ye. Ev bendave bo çi dihate bikarînan? Belê ev bendave û û ev cure bendave gelek mifa jê hene. Ne bes ku bêjin. Yek merem tête çêkirin. Rast e merema serekî wek ku rêveberiya avdêrî em van sikira çêdikeyn bo meremên avdana erdê çandinê. Bes lê dîsa jî dibîte erde ew erdê dewrûberî bi wan sikira dibîte erdekê geşt û guzarî xelk wek ku bêhnvedan seredana wan ciha dikin. Dîsa jî dibîte dahatek bo gundî û xelkê gundî ku masya tê de xudan dikin û ew jî dibîte dahatekê baş bo wan. Masî di vê de hatine xudankirin. Masî jî hatine xudankirin lê cihê daxê ye piştî hişikbûna we gelek masî mirîne. Baş e. Çend donemê erdî li ser vê avê dihatine avdan? 150 donemên erdî erdê çandinê bû li ber vê sikrî hatine avdan. Me sedê wekî vê li Duhokê hene li parêzgeha Duhokê? Me wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Avdêriyê li sala 1992 yê heta nûke 57 sikrên wekî vê hatîne çêkirin. Lê her her sikrekê piştbestina we ser hindek mezdera ye. Sikrê wekî vê ku piştbestina we baran barîn bît li cihê daxê ye 80 sedê hişik bûne. Lê hindek sikir jî hene bi serçawên avê hene wekû kanî ku rîbar û ew hişik nebûne. Xweşhalî ve dibêjim heşt sikirên dî ku li seranserî parêzgeha Duhokê li qeza û nahiya me difirikîn Encûmenî Wezîran muwafeqe jî ya ser kirî bes ya may hinde îcraatê îdarî bihêne kirin û her wextê hatin em di pirêka parêzgeha Duhokê Nebûn û kêmiya bendavan di raborî de bandoreke rastewxwe li ser gelek kertan kiriye, bi taybetî jî sekterê çandinê. Lê bi temambûna van bendavan êdî parêzgeha Duhokê dê derbasî qonaxê nû be, ji ber ku yek ji mifayên wan ên sereke wê bibe handerek baş ji wî geşepêdana kiştûkala deverê. Li parêzgeha Duhokê me çi jêderên avê bo erdê çandinê hene? Jêderên avê parêzgeha Duhokê, Duhokê ya dewlemend e ku avê ku kevte menteqeyeka ku yekemîn parêzgeha Duhokê em çi bêjî parêzgeha li seranserê Iraqê ku mezmûnet el emtara salane pitir 350 mîlîmet baranê lê tê li deverê deştî û çiyayê pitir 500 mîlîmet baranê lê tê ku piştbest berhemê me yê dîmî piştbest bi baranê dike ji bilê salê hişkes ku hişke salî be û jêderê avê ku rêjeka zor ya barana û befra li van çiya tê ku jêderê avê kehnî me yê teyn me dolonohal teyn me rûbarê teyn siya rûbarê giring me yê teyn Dîcle û ava Xabîrê û ava Zê her wisa ava bin erd me ya hey ku ev e jêderê giring in hemî parêzgeha Duhokê hîn yê avê. Hîn min fay ji bendava werdigirin. Tanûke ta radekê kêm e bi fay ji bendava wergirtî çunku rêja bendava geleka kêm e. Wekû PTV nehatine duristkirin ta tanûke ku em bixwe ji wergirîn bo avdanê. Roberê çandinê li parêzgeha Duhokê çend e? Roberê çandinê me sercemê parêzgeha Duhokê ku digihte çar melyon û 365 hezar donema ku ji vî roberî ew erdê tête çandin pitir ji melyonek û 700 hezar donema tête çandin û ji vî roberê tête çandin em şin bêjin pitir ji 80 sedê dêmî ye evî kêmtir ji 20 sedê avî ye. Hişke salî tesîrê kartêkirinê li erdê çandinê kiriye di van salê derbas bû. Saleka hişke salî bî û kartêkirineka mezin li ser berhemê çandinê kir bi taybet ew berhemê berûbûmên kêlgeyê ev ê ku zivistanê têne çandin çunku cotyarê berheviya xwe kiribî û di werzê biharê de bûne egerê hindê ku baran nîva nîva duê heyva sê û heta di meka werzê çandinê baran nehatin kartêkirineka mezin li ser berûbûmê di me Kêlgehê zivistanê kirin çunku me berî nûke gotî ku piştbest bi barana dikin menteqet mezmûnet li emtara ku cotyarê me zerarek û ziyaneka mezin berhemê wan ket taybet genimî. Hişkesalî diyardeka siruştî û aloz e û metirsiyên wê li ser gelek sekteran hene. Bandoreka nerênî li ser jîngeha deverê dirust dike. Bi şêweyekî rastewxwe karîgeriyê li ser sekterê çandinê dirust dike. Şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê radigehîne, kabîna nehê kar dike ku di sala 2022 ê de bibe xwedî pitirtirîn bendav û bi vê çendê jî êdî dawiyê bi metirsiyên kêmiya avê bîne. Em çi bikeyn da ku ji va metirsiyên hişkesaliyê û kêmbarana derbas bibîn? Belê, spas. Heke em bere xwe dene dîroka baranbarînê li van sedsalê borî de, gelek cara baran kêma barî û hinda ca hind hêlê yêt rabûn, av rabînêt mezinê çêbûn, 54ê bigire û çardê bigire û 2004, 2019 wezî dem hat nêre çend av hêl rabû. Yanî sal hene doktor wekî ev sala baran heta vî demî nehatibin? Gela salê hatîn baran nehatîne kêmtir ji vê re jî û kurdî jî dibêjin sala serhijîng çêtir e ji ya binhijîng. Yanî sala serê saleke baran bêt baştir e li dûmayîkê. Gela cara baran serê salê li def me li Kurdistanê nehatiye li dûmayîkê gela hêla hatî û yê dibîne lafawê rabîn aveke hant hêla rabî bê hesab. Ev e bariya me vê hindê hebîtin ev ev e ne destê mirova de ye. Ev e rûdaneka sirûştî ye destê Rebbil Alemîn de ew baran bêt kêm bêt zêde bêtin. Belê li vê dirke me me wî wextî pê nedihesiya nûke ji ber ku mirov gelekê zêde bin pêwîstîk ji ser avê ya zêde bî jê derêt lewtînê zêde bûn jê derêt avê hêdî hêdî berev teleb ser zor zor ya tête kirin bi hindê ev e îşaretekê derd ke xelkî pitir pêwîstî gelek avê ye ev pêwîstî gelek avê ye divêt hikûmet hemî hikûmetê cîhanê ji xwe jî hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet kabîne ne wextê hatî dest bi karê xwe kirî hest bi vê fakterî kir ke divêt em Pîtekî baş ji derê avê bikeyin. Gelek biryarê rêk û pêk yê hatine danan. Ji wan destpêkirin ser 12 bendavê nîverû ew ê 2014 hemî rast yan şerê DAIŞ li wan dest dest bendava dest pê bikin ava kin sêl dihûkin ev e êkî ji wa ye êka li Mendawa êka Sipneyê Pêncê li Hevlêrê û çar jî Silêmaniyê. Nûke tu vê sedê dibînî, şeş sedê dî jî hosta karê tête kirin li Herêma Kurdistanê û hewl den zûtirîn wext xilas kin. Û çavdêriyeka baş e li ser li gel heyr li Encûmenî Wezîran, Serokatiya Hikûmetê, Cenabê Wezîrê Serçavêt Avê û Kiştûkalê hemî daîre mutabeeka cidî dikin ku van van bendava zûtir xilas kin. Çunke em dibêjin 12 bendav wextê xilas bûn, me 12 gûlêt avêt mezin peyda kirin, 12 cihêt geştûguzariyê peyda kirin, 12 cihêt bêndanê peyda kirin, 12 cihêt zêdebûna berhemê dahatê Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyda kir. El eve baş in taybet demê salê hişke salî de tu şê bendaveke ya xenis binûke li vê re bû nimûne salê roj salên 6 milyon Bermîlê şeş milyon metre mukabêt avê pengî nîtin, heker hat û salek şer de haş hişik, ev ave ev bendava dê avê berdet bo va gunde hemî heta digete Sexazirî. Doktor, eger hat û ev 12 bendave dirust bûn, parêzgeha Duhokê dê ji metirsiya kêmaviyê derbas bîtin? Ma heke tu sehke parêzgeha me çol erda hind av hind kêm nîne ku em jê bitirsîn. Me li hemî erdê Kurdistanê de hind ava heye ku em jê netirsîn. Bes em bere xwe deynê li kêm baran kêmbûna baranê û derfetê nexweş û daxwaz ser avê zor û pîşesazî pêş kevît û projeyê mezin peyda dibin û bajêr gelekê mezin bin. Di hest pêkê pitir daxwaza ser avê heye li beramber jî Ji derê lewtînê yê pîs bin. Em piçekê ji wa tirsîn. Ewa la Ma ava bin erd gelek heye. Ava bin erd jî heye. Teqrîben nêzîkî du milyar metre mukabêt avêt ew hewzêt avê li Herêma Kurdistanê yê heyîn. Lê eve eva hene ya fere eve bête parastin. Ev ave em şên îdara wê bikin dê çawa vê avê veguhêzin. Ez bo te nimûneyeke basît bijim. Li tu sehke astê vê vê sedê 483 metre bilind e. Û tu sehke qeza Şêxan eve pir rexme ve. Eger em sehke ne ez bêjim îrtîfaa wê kêmtir e ji vê re. Lê ji ber nahiya topografî tu binî va çiya va zîra heta tu avê li vê re digihîne bajarê wekî Êsirnê pêşî teknolojiyeke nû heye. Ew teknolojiya dahat pê divê pare divê tu xerc ke heta tu şê avê li vê re veguhêzî bo qeza Şêxan. Boçî heta nû ke em neşêne mifayê ji bendava Mîsil bibînîn? Em çiyan de em mifayê jê bînîn taybetî bo çandinê. Ew deşta devera Sêmêlê hemî ya baş e bo çandinê. Ku ez heke dem Rêveberiya Avdanê gelek proje li Sêmêlê heyîn û heta Xankê yê yê giyanewera û yê zîraî hene. Lê îhtîmal e ji ber ji ber wez'ê aborî ev ev li Hevlêr jî yê heyîn, Mebesta min çiyan de heye ku min fay ji bendava Mîsirê jî bibînîn. Zaxoya heye bêşik dê şên qazancekî mezin li bendava Mîsil bibînin yanî êk ji wan planê parastina bendava Dihokê ku bendaveka bo bo avdanê hatibû çêkirin. Hişkesalî bi sedema kêmbaranbarîn û befirbarînê dirust dibe ku ev jî dibe metirsiyek zêde li ser aborê û asayîşa xorakî û civakê û berhemê kiştûkalê jî. xirab dibe. Hişkesaliyê gelek sedem hene. Eşwana jî kêmiya baranan, bilindbûna pilên germê, gorankarî di keş û hewayê de ku derencamên wan jî metirsî ne û bandorê li ser piraniya sekterên jiyanê dike.